1. Fermana Oxuz Beg sala 1029 Du. Fermana Toxrul Beg li sala 1056 Sê. Fermana Pîr Bedir Mûsa li sala 1085 Çar. Fermana Sultan Sencerê Selcûqî sala 1119 Pênc. Fermana Îmadeddîn Zengî li sala 1133 Şeş. Fermana Tahir Doskî sala 1158 Heft. Fermana Taceddînê Dizî li sala 1215 Heşt. Fermana Qubadê Selcûqî bû ser Şêxan li sala 1225 Neh. Fermana Ebdulayê kurê Umerî 1242 10. Fermana Bedredînê Lûlûyî waliyê Mîsilê bo perestgeha Laliş û sotandina wê li sala 1254 11. Fermana Tetariya Hûlakoyê ku li sala 1259 12. Fermana Şemseddînê Berlî li sala 1261 13. Fermana Celaîra li sala 1286 14. Fermana Orxon li ser Êzdî û Felên Aşûrî 1289 15. Fermana Teymûr Leng li sala 1368 16. Fermana Celaleddîn Yûsifê Helwanî li sala 1414 17. Fermana Hesen kurê Zeyneddînê Mîrê Behdînan li sala 1500 18. Fermana Îsmaîlê Sefewî 1504 bû sala 1509 19. Fermana Sultanê Dewleta Osmanî navê Silêman Qanûnî li sala 1506 ku tê de fetwaya dewletê li ser kuştina Êzdiyan û talanbirina mal û mîratê wan û li xumarkirin û kirîn û firotina keç û zarokên wan dayîne. Herwesa heman kes li sala 1516 fermaneka dîtir îna ser Êzdiyan. 20. Fermana Elî Paşa Cinbulat sala 1507 21. Fermana Mîr Erdelanê dijî hêzên Husên Begê Dasinî li sala 1507 22. Fermana Biryak Begê Mexulî li sala 1508 23. Fermana Qizilbaşê Sefewî sala 1516 4. Fermana Osmaniya li ser mîrnişîneka Êzdiya li Kilêsê sala 1516 25. Fermana Hesen Seyfeddîn Mîrê Amêdiyê li sala 1534 26. Fermana Sultanê Osmanî Süleyman Xan Qanûnî li sala 1507 27. Fermana Elî Seydo Beg Mîrê Botan li sala 1585 28. Fermana Elî Paşayî bû ser Çiyayê Şingalê li sala 1607 29. Fermana Nisuh Paşay li sala 1607 30. Fermana Dewleta Sefewî bi hevkariya Mîr Ehmed Xan Mîrê Erdelanê Kurdî li sala 1626 31. Fermana sala 1630 ku nêzîkî neh fermanên Sefewiya Farsa bi serkirdayetiya Qarçî Qay li ser Êzdiyan çêbûne û gelek Êzdî tê de hatine kuştin. 32. Fermanên Waliyê Diyarbekirê Ehmed Paşayê Osmanî li sala 1631 ku nêzîkî 10 car ferman li ser Êzdiyan kirin û nêzîkî 10,000 xelkê Êzdî kuştî dîl kirin û mal û mîratê wan jî hemû talan kirin. 33. Fermana sala 1651 Waliyê Dewleta Osmanî li Wanê bi navê Şems Paşa Mîrê Êzdiyan Mîrza Dasinî girt û bire Diyarbekir û li ber çavên xelkî li sêdare da. 34. Fermana sala 1655 Waliyê Diyarbekirê Mistefa Paşa Firarî bi emrê Sultanê Dewleta Osmanî li Îstanbulê hêrişeka eskerî kirin li ser Êzdiyan. 35. Fermana sala 1674 Kaplan Paşa hêrşeka eskerî kir ser Şingalê li vê carê Êzdiyan bergirî ji xwe kirin û nehêlan gelek zerarê pê bigihînin. 36. Fermana sala 1715 ji aliyê Hesen Paşayê waliyê dewleta Osmanî li Bexdadê hêriş kir ser çiyayê Şingalê û piştî du sala hêrişa duyê kir ser Şingalê. 37. Fermana sala 1718 dîsan Hesen Paşa waliyê Bexdadê hêrişa duyê kire ser Şingalê. 38. Fermana sala 1723 ji aliyê waliyê Bexdayê Ehmed Paşa ve 39. Fermana sala 1733 ji aliyê waliyê Mûsilê ve 40. Fermana Elî Xanê Mukurî bo Şingalê di sala 1742. 41. Fermana sala 1743 Şahê Sefewiyan 42. Fermana sala 1752 ku fermaneka herî mezin li ser Êzdiyan çêbû ji aliyê leşkerê Osmanî Silêman Paşay û hevkariya hindek mîrên Kurdan û şêxên Ereban li doleka Çiyayê Şingalê şerekê agirî çêbû ku tê de hemî hatin şehîdkirin ku nêzîkî hezar Êzdî bûn û piraniya wan kal bûn. 43. Fermana sala 1766 ji aliyê waliyê Mûsilê Mihemed Emîn Paşa hêriş bo gundên Êzdiyan dest pê kir. 44. Fermana sala 1767 waliyê Mûsilê Mihemed Paşayê Celîlî kurê xwe Silêman Paşa bi hêzeka leşkerî hinarde ser Şingalê û çend mîrên Êzdiya kuştin. 45. Fermana Paşayê Wanê bo eşîreta Sîpka ya Êzdî û derbederkirina wan bo Ermeniya li sala 1770. 46. Fermana sala 1779 Silêman Paşa û birayê wî Mihemed Paşayê Celîlî hêriş bo ser devera Şingalê birin. 47. Fermana sala 1786 ji aliyê Ebdulbaqiyê Celîlî ve hêriş kirine ser Şingalê. 48. Fermana Sultan Ehmed Paşayî û ser Şingalê û şehîdketina Derwêşê Evdî li sala 1790. 49. Fermana sala 1791 waliyê Bexdayê Silêman Paşay bi serkirdayetiya Letîfullah Efendî hêrişa çekê giran kire ser Şingalê. 50. Fermana sala 1793 dîsan Mihemed Paşa waliyê Mûsilê abluqe li ser xelkê Şingalê dana. 51. Fermana sala 1793 ku dîsan bo cara çendê waliyê Mûsilê Mihemed Paşayî hêriş kire ser Şingalê. 52. Fermana sala 1794 wek tole bi yaweriya leşkerekê zorê dewleta Osmanî Mihemed Paşayî hêriş kire ser Şingalê û talan û kuştineka zor kirin. 53. Fermana sala 1802 bi fermana Silêman Paşay, waliyê Bexdayê, bi serkirdayetiya Ebdullah Hizbinde hêrişeka talaniyê û kuştinê bo Şingalê dest pê kirin û bi hevkariya qebîla Ubeyd Ebû Emdan hêriş kirine ser şêxan û xelkê wê bazdane bo ser çiya û malên wan talan kirin û 45 mîrên Êzdiya kuştin. 54. Fermana sala 1800 Mihemed Paşayê waliyê Mûsilê hewaka berfire û gundên Şingalê dest pê kir û malên wan sotin. 55. Fermana sala 1802 waliyê Bexdayê Elî Paşa. 56. Fermana Pîr Recebê Zêbarî û ser Êzdiyan sala 1803. 57. Fermana Qubad Begê Mîrê Behdînan bû ser Êzdiyan li sala 1805. 58. Fermana waliyê Mûsilê Ne'man Paşayê Celîlî li sala 1808. 59. Fermana Dawûd Paşayê bû Çiyayê Şingalê li sala 1817. 60. Fermana Osmaniya bo derbederkirina Êzdiya li devera Sêrt û Mêrdînê li sala 1819. 61. Fermana Balûl Paşay bû ser eşîreta Husnî û Mehmûdî û Hewêriya û derbederkirina wan bû Qamişlo li sala 1825. 62. Fermana Waliyê Wanê Murteza Paşay bû Kelha Hoşabê li sala 1827. 63. Fermana Osmaniya bû ser gundê Şamîranê li Entabê li sala 1828. 64. Fermana Waliyê Mûsilê Mihemed Paşayê Înce Beyreqdar li sala 1831. 65. Fermana Bedirxan Begê Mîrê Botan bû gundê Mizîzax û Şêxan li sala 1832. 66. Fermana Bedirxan Beg Mîrê Botanê bû ser Şingalê li sala 1844. 67. Fermana Mîrê Koreyê Rewandizî li sala 1832 ku bi sedan keçên Êzdiyan bi xwe birin. 68. Fermana sala 1893 hewa leşkeriya Ferîq Emer Wehbî Paşayê Dewleta Osmanî bo ser Êzdiyan. 69. Fermana Ehmed Paşayê Durzî li sala 1910. 70. Fermana derbederkirina Êzdiya li Serhedê bû Çiyayê Kezî li sala 1914. 71. Fermana Hakimê Îngilîzî li Iraqê dijî Mîr Dawidê Êzdî li sala 1925. 72. Fermana Lîwa Husên Fewzî Paşa li sala 1935. 73. Fermana sala 2007 êrişa Peqîna Sîba Şêx Xidir û Girzêr ya ser bi qeza Şingalê. 74. Fermana DAIŞ'ê bû ser Şingalê li sala 2014 ku tê de 12,000 Êzdî bûne qurbanî ji birîndar û kuştî û dîlkirin û Şingal hat wêrankirin û bi hezareha miletê Êzdî derbeder û cih bizir bûn.